Di derbarê salvegera duwazdemîn a fermana Şengalê berdevkê têkiliyên derve yê YPŞ'ê Hadî Îlyas axivî. Hadî Îlyasê destnîşan kir ku avabûn û hebûna YPŞ'ê û YJŞ'ê hêzeke mezin da civaka Êzîdî. Her wiha Hadî Îlyas di axaftina xwe de da zanîn ku YPŞ'ê û YJŞ'ê li hemberî fermanê rawestiyan bi gotina wî gelek berdêl da, lewma civaka Êzîdî ji hêza xwe bawer dike û piştgiriya hêza xwe dike. Yek hêzek ji xwe çêbûnê fêzdiya de. Ew hêz jî ji keç û xortê êzdiya. Dudo êzdiya karîbû vê hêzê piştî avakirina wê bêje em hene him eskerî him siyasî jî. Ev îrade nemaba me nikarî xelkê me nikarî bêjin em hatin firotin kê em firotin kê ev bazar ser me danî kê sînaryo nivîsî û kê dest pê kir. Ê nikarîbûn bêjin vê yekê. Ê lê piştî hêza xwe dîtin, pişta xwe dîtin, yanî zanin hêzek heye ku wan biparêzê. Niha jî em rewşeke wisa de jiyanê dikin. Gelek hene nikarin çine Başûrê Kurdistanê, nikarin çine dewletê, nesaxîkî wan hebe nikarin. Ji ber çi ye? Ev jî me got ku nebêjin em hatine firotin, nebêjin Em hene, nebêjin îrada me siyasî heye, nebêjin ke me got çi hûn ê wisa jiyan bikin. Dewlet û him jî Herêma Kurdistanê niha jî siyaseteke wisa dide meşandin. Lê Êzidî û xelkê Êzidî bi vê bahwer in, bi hêza xwe bahwer in. Êdî wê bêj nifşê nû re lazim e cîlek cîlekî yan nifşek nifşekî perwerdekê û rake ser vî esasî ku hêzeke Wextê xwe de pêşiya fermanê girt bi seda şehîdê me hene, 500 û hinek şehîdê me hene, bi hezara birîndarê me hene. Coxrafya Şingalê 75% me rizgar kiriye, bi xwîna xwe me rizgar kiriye. Ev jî tê watê hebûna me ku bandoreka mezin di nava civakê de kiriye û hebûneka Êzidiya jiya heye niha karin.